خوندکارên Lîseya Fenêka Midyatê ji bo YKS îmtihana YKS haziriyê dikin. 120 xwendekarên ku êvaran tê bahev hem dersên xwe dixebitin hem jî bi çalakiyên kêf û şakiyê stresa îmtihanê ji ser xwe davêjin. Hem dersên xwe dişixulin hem jî kêfê dikin. Xwendekarên Midyatê bi xîret û motivasyoneke mezin ji bo azmûna YKSê dixebitin. Lîseya Fenêya Midyatê xwendekarên xwe ji azmûna YKSê re hazır dike. Ji wan re hem kursan hem jî çalakiyên cuda li dar dixe. Fırsatları değerlendirelim. Zaten sınav stresanaki gelip yüksek çünkü gelecek akı tayin etkin. Senin mahkem halu farklı etkin geçirkin ki öğrenci bina xobardın o streste xobabıcı. Ve carê li mektebê bernamaya şewbihêrkê hat li darxistin. Ji bo wan ecîn û şêraniyên cuda hatin çêkirin. İşte gahane ji bo motivasyon, moral motivasyon. Sinema mezan, çiğ köfte falan var. Sağlamak kabine sınav vakit mazın. Bonay bilo sürekli moralime xarad be, am adiz dibin. Bonayci amu malme xo, am havale xo, am hat nava havdu, am çiğ köfte etkinliği çekirin, am xarin pevre xarin. Xwendekaran bi dilê xwe ecîn û şêranî xwarin. Paşê bi hev re govend gerandin û stran gotin. معلم من که من میدونن ما همه اوریکوری متکنش بر سناون ما اما و ارتباط به همه کیف سناویه ده افجید به اوله کیف خوشی اومده کیف ماجی باله دجی خواب به وقت که نیکن ها Xwendekaran di şewbihêrkê de têra xwe kêf kir. Müdürê perwerdeya neteweyî jî tevlî kêfa wan bû. قرأ هاد نفيدي معديما كتيبو أنا مدرسة خوجي كهمم هندرو دبون بهنا مطنق دبو يوم هاد ما بهنا خبردا سري مرحد بو. Çalakî û bernameyên mektebê ve heya azmûna YKSê devam bike. Emine bahsa projek bikin o bilinser ekranê navî projeyê Cîranê min e. Wezareta Spor û Ciwanîkî proje